Derweşê sêyem jî aniye ziman û gotiye wele qadî pîç e. Kürtlerin kültüründe çok önemli bir yere sahiptir Şebberk. Gün battıktan sonra her gece bir köylünün evinde toplanıp sohbetler edilir, hikayeler anlatılırdı. İşte bu hikayelerden biridir Üç Dervişin Hikayesi. Temaşavanên me yên ezîz hûn bi xêr hatin ev videoya me ya nû. Em ê divê videoya xwe de çîroka sê derwêşan bênîziman ji bo piştgiriyê bidin me, li kanalê me bibin abone û videoyê me biacibînin. Temaşaya xweş. Rojek ji rojan rehmet li dê û bavê we guhdaran. Rojekî sê derwîş bi rêyekî ve dimeşin wê herin bajarekî. Di rê de diçin ser kaniyekî avê vedixwin. Bêhna xwe didin û paşê bi rê vedikevin. Pir diçin, hindik diçin, ka çi qas dimeşin em wîya nizanin, rastî zilamekî tê. Silav didin hev û zilam ji wan dipirse: Min jina xwe hinda kiriye, gelo we jina min diye ya na? Derwêşî ji ew zilama dipirse gelo dibe jina te bi hemle bû ya na? Zilam bi kêf û xweşiyê dibêje erê jina min heftmehî bi hemle ye. Ka we jina min li kê derê diye? Ji min re bêjin, ez herim wê bînim. Derwêş dibêje wele me jina te nediye. Zilam li ser wan dikeve şüphe û difikire. Bê wele van zilama divê tiştekî anîne serê jina min ama nayînin ziman. û ber bajêr dimeşe wê here cem qadî diliya wan bike. Her sê derwêşî bi rêya xwe ve dimeşin. Pir diçin, hindik diçin, rastî bazirganekî tê. Bazirgan pir bi xemgîn e û li hêsira xwe ya barkirî digere. Bazirgan tê cem derwêşa silav didin hev û bazirgan bi lezgînî ji wan dipirse: Ez bazirganim û min hêsira xwe hinda kiriye, ez lê digerim, ka we hêsira min diye ya na? Derwêş jê dipirse: Divê gelo hêsira te çavê wî yê rastê kor bû? Bazirgan dibêje rast e, hêsira min çavê wî yê rastê kor e. Derwêş pirsa xwe ya duyem jê dike: Gelo barê hêsira te aliyekî wî hingiv, aliyekî din jî dims bû? Bazirgan dibê rast e, ka we hêsira min li kê derê diye? Ji min re bêjin, ez herim hêsira xwe bînim. Derwêş dibê wele me hêsira te nediye. Bazirgan wan bernade. Divê we tiştekî aniye serê hêsira min ve barê wî jî firotiye û bi hev re diçin bajêr cem qadî. Diçin cem qadî dinêrin ew zilamek û jina xwe hinda kiriye, ew jî li wê derê ye. û ji her sê derwêşan dibin gilîker. Qadî doza wan vedike, ji wan dipirse: Divê we jina vî zilama dî ya na? Derwêş dibê na me nediye. Qadî dipirse: Divê ku we jina wî nediye hûn ji kê derê zanin jina wî bi hemle ye? Derwêş dibêje dema ku em çûn ser kaniyê ji bo avê vexwin, li kêleka kaniyê kevrekî rûniştinê hebû, bi gemar bû. Li ser wî kevir jî şopekî me dî. Ew şop jî rûniştina jinikekî bû. Dema ku rabiye ser xwe, her du destê xwe ji xwe re kiriye piştgirî, bi destê xwe rabiye ser nigah. Ev rabûn jî hew jinekî bi hemle dike. Em viya fikirîne, me li ser viya gotiye ku jina wî bi hemle ye. Qadî difikire dibê tu rast dibêjî. Ev doz pûç bû. Derbasî doza bazirgan dibin. Qadî dipirse: Divê we hêsira bazirgan diye ya na? Derwêş dibêjin na me nediye. Qadî dipirse carde: Divê ku we hêsira wî nediye hûn ji kê derê zanin çavê wî yê rastê kor e? Derwêş dibêje: Ev hêstir dema ku ser rêya me meşiya ye.
ji aliyê çepê giya xwariye. Ji ber wî em fikirîne me gotiye ji bo ku hew ji aliyekî çêriya be, dibe ku çavê wî kor be. Qadî dîsa ciwan dipirse. Lê belê barê hêstirê hûn ji kê derêzanin ku aliyekî hingiv e, aliyekî jî dims e. Derwêş bersiv daye gotiyekî barê hêstirê li kêlekarê dilop rijiyaye û li ser wan dilopan mêş û morîk kom bûne, ji ber wî jî em fikirîne ku li ser hingiv mêş li ser dins jî morîk kom dibin. Van bersivên ku derwêş dane gelekî li xweşa Qadî çiye û Qadî ji wan re gotiyekî dozê we pûç bû û we berat kir. û wan her sê derwêşan biriye mala xwe û wan kiriye mêvanê xwe. Ji xulam û xizmetçiyên xwe re xwarin daye amade kirin. Xwarina wan jî goşt û xweşav bûye. Xwarin li ber derwêşan danîne û Qadî wan ser sifrê bi tenê hiştiye û çiye ji derve guhdariya wan kiriye. Derwêşê yekem goşt xwariye û gotiye ev goşta goştê kûçika ye. Derwêşê duyem xweşavê vexwariye û gotiye ev xweşav xweşava miriya ye. Derwêşê sêyem jî aniye ziman û gotiye wele Qadî pîç e. Qadî ji wê demê guhdariya wan dike. Piştî gotinên derwêşa diçe ji jina xwe dipirse, vê xanim me berxekî şerjê kiribû ji bo mêvana, lê belê mêvanên me dibêjin ev goşt goştê kûçika ye. Xanima wî difikire, dibêje wele dema ku diya vê berxê zayî li wir mir. Min jî ji bo ku ev berx nemire avê diguhanî kûçikê me. Ji kûçikê me mêjiya bi wî hewayê mezin bû. Qadî xweşavê dipirse, xanima wî dibêje wele me wî jê nav vê xweşavê tiriyê dêliya kêleka mezelê kalo bû. Qadî vê carê ji xwe ditirse û dibêje eger ku van xwarina pê derxistivin se, gotina wana sêyem jî rast e û diçe ji diya xwe dipirse, divê dayê bavê min kî ye? û diya wî jî dibêje wele rast e. Di layê yekî dinê.